Barzaniyê Nemir Mela Mustafa Barzanî di 42yemîn salvegera koça dawî de li Bakurê Kurdistanê jî bi hezkirin û minetdarî hat bîranîn. Ji ber pandemiyê çalakî nikaribûn bên kirin. Lê Nemir Barzanî ji aliyê partiyên siyasî yên Kurd, saziyên sivîl û gelek hunermend û welatiyan ve hat bibîranîn. Hunermendê Kurd Çiyager jî amadekarî ji bo albumeke nû dike û strana li ser Nemir Barzanî ku dê di albumê de cih bigire, bi mebesta bîranîna Nemir Barzanî yekem car ji bo Kurdistan 24 got. Barzaniye serokê me, serokê Kurdistana me. Her mirovekî hezkirîkî wî heye. Hunermend jî li gorî wan hezkiriya wan dila dinivîsîne û muzîk çêdike, mekin çêdike, stran çêdike, berhem çêdike. Piştî van xebata, van keda êdî Kurdistanek bi xêr çêdibe, ava dibe. Nemir Serok Barzanî ji bo min hêjan e, ji bo gelê min jî wisa ye û ji bo doza min jî wisa ye. Vî hestî ji dilê min hatiye û min ser serokê xwe çêkiriye. Çiyager balê dikişîne ku Nemir Barzanî bi kirinên xwe şopekê hiştiye û ew şop gelê Kurd ber bi azadiyê ve dibe. Loma jî hem li Kurdistanê hem jî li welatê din Kurd Nemir Barzanî bi minnet bi bîr tînin. Helbestê me stranên me, fermandar û pêşengê me, Barzanî ye serokê me, serokê Kurdistana me. Helbestê me stranê me, fermandar û pêşengê me. Bavekî çawa ji zarokê xwe re, jina xwe re, malbata xwe re xebat dike û zarok jî eynî wisa qedr û qîmeta bavê xwe zanin. Ez bawerim Nemir Serok Mala Mustafa Barzanî Serokê Nemir ew jî ji bonê vî gelê her xebatê kiriye û pir zêde zehmetî kişandiye ji bo vî gelê Kurd. Lê em çawa em ê wî bi bîr neynin di rojekî wisa de. Salvegera bîranîna wî ye ez bejna xwe li ber wî ditewînim û hemû ê ku keda wan di vê rêyê de ku bihuriye derbas bûye ez gişta bi bîr tînim. Di 42yemîn salvegera koça dawî ya Nemir Mela Mustafa Barzanî de daxuyanî û peyamên ku li Bakurê Kurdistanê hatin ragihandin de bal hat kişandin ku şopa wî ya azadîxwaziya Kurd û Kurdistan rêbazeka pêwîst e ji bo gelê Kurd. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Rabûye puya gelê te, welat hez dimeşin li pey te. Tev dişopînin rêya te, amadan li ber emrê te. Rabûye piya gelên te, welat hez dimeşin li pey te.